Passione. Iro ve barroja gaj diroke. Ame bakmabden o ame sarka. Heşte adari bun dizanın gelek havali me dizane köydere dest bekir hatta köydere hat. Li New York'e de 1857 da li derin tekstilekî da hevalê jin ji ber ku li ber xwedan hatin şewitandin. Ji roja ew rojê heta nî roja îro jin di tekoşînê de ne berxwedanê de ne. Çi dixwazin? Wek heviyê dixwazin, em bibêjin maf dixwazin, ev maf çi ne? Ev wek hevî çi ne? Hevalê me jî dizanin îro hûn divînin di malê da rol û misyona jinê çi ye, di taxê da rol û misyona jinê çi ye, di siyasetê da rol û misyona jinê çi ye. Ev jî bi tekoşînê û berxwedanê pêk tê pêk hatiye. Yani îro em bibêjin dewletên desthilatdar heta nî roja îro li ser bedena jinê, li ser keda jinê heta roja îro hatiye. Îrokê de cara yekem agirê Newrozê pêkanî îrol melvêqa de li Kurdistanê de li Cizîrê heştê adar û 21 adarê cê roja jina heta roja Newrozê me pirek ava kir, me agirê xwe vê derê geş kir, ev agir bibe agirê azadiya jinê, ev agir bibe agirê yekîtî û pîrozbahiya Newrozê li hemberî daha qabe. Li Cizîrê'de weke jinên Kurd, gelê Kurd gava ku em heştê adarê pîroz bikin, divê em bizanin li her çar parçê Kurdistanê de li ser gelê me, li ser jina çi diqewme, dinya ber bi ku ve diçe, çi berpirsyarî dikeve ser milê me, lê pêvajiya ku îro em li Tirkiyeyê de dişopînin, rewşa Rojava, Başûr, serhildana Rojhilat divê em hemiya ber çavara derbas bikin. Ev sadan sala zêdetir e gelê Kurd bindestiyê, înkarê, qirkirinê, nenasînê bi her aliya ve bi qedexê, bi girtinê, bi kuştinê, bi talanê, bi dagirkeriyê qetliamên gelekî mezin de derbas bûye. Cihê qetliamên mezin jî cizîrabotane, cihê berxwedan lehengên mezin jî cizîrabotane. Nemaze ev taxa çemkür li vê derê gelek êriş, gelek zehmet, gelek berxwedan û ciwanê li berxwedê jî dîtîne. Guh nedin şerê taybet, em guh nedin bêtifaqîya ku dewlet li ser medya civakî li ser her deverî dike, em guhê xwe, dilê xwe bidin rêxistina xwe, bidin ê ku şûpa van şehîda, şûpa vê berxwedanê 52 sala meşandî, em li ser vê şûpê bin û em ji bîr nekin rêberê gelê Kurd 27 sale ji bo feydeya, ji bo rûmeta, ji bo serketina vî gelê û sûzê ku dayî şehîda li ser piyaye heta niha jî li ser wê berxwe dide. Tişta ku niha dikeve ser me em destê wê xurt bikin, em li wê masê de daxwaza gelê Kurd ne tenê bêxin mesela bazarê, em bêxin mesela tekoşînê, bêxin mesela serhildanê, bêxin mesela ku dewlet zext û zordoriyê bibîne ku hinek gava bavêje. Ji ber wê îro heştê adarê roja jina ye, roja jinê cîhanê li jinên Cizîrê, jinên Botanê û tevahiyê jinên Kurdê û bexwedar û jinên ku bi felsefa jin jiyan azadiyê berxwe dide em pîroz dikin.